Alo. meşandın. İroje em li dilê batmanê li herema aşitiye Newroza azadî û yekîtiya demokratîk pîroz dikin. Ev bi salan e, bi hezaran sala ye Newroz tê pîroz kirin. Em ji wek gelê Kurd, wek tevgera azadiya Kurd û Kurdistanê jî zêdetirî 5 sala agirê Newrozê li her derî pê dixin. Lê belê yekem care hêvî û baweriya me heye ku ev Newroz bibe Newroza azadiya Kurdistanê, bibe Newroza aşitiyekî birûmet û mayînde, ji ber vê yekê jî em ji heta saliya jirûmer, kal û pîr, ciwan em bi kelecan û coşeka mezin ber bi Newrozê ve diçin. Ji ber vê yekê ku bi rojane em li qadanê, bi rojane li her kolanên Kurdistanê em agirê Newrozê geş dikin. Ji ber ku em dizanin ev Newroz çi qas xwe derbas bibe. Ev Newroz çi qas bi girsê